Ji bo raya giştî, bi navê tevgerên xwendekarên demokratîk yên ku li zanîngehan dixwînin, wek tê zanîn ku di bîstê çileya 2018 de dewleta Tirk a dagirker bi 72 balafiran êrîşî bajarê Efrînê kirin. Bi awayekî herî hovane dûrî nirxên mirovatiyê zarok û gelê Efrînê de hat pêkanîn. Lê belê hemû saziyên ku qaş û banga mafê mirovatiyê dikin, çavên xwe li hember van kiryarên ku dewleta Tirk a dagirker 58 rojan bê navber êrîşên xwe li ser Efrînê de berdewam kir. Gotina me ew e, bila ti carî dewleta Tirk û hevkarên xwe nefikirin ku wê karibin gelê Efrînê ji ax, kevneşopî û nirxên wan qut bikin. Ji ber ku em ê her tim bi hişmendiya netewa demokratîk axa xwe û welatê xwe biparêzin. Armanca dewleta Tirk ew e ku herêmê bixe bin kontrola xwe û navê Kurdatiyê li ser Efrînê rake. Dixwaze axa Efrînê bi xaka Tirkiyê ve girê bide. Lê belê gelê berxwedêr bi derfetên xwe yên kêm bi derfetên xwe yên kêm berxwedaniyeke bê hempa dimeşînin. Em weke tevgerên xwendekaran bi hişmendiya netewa demokratîk heya ku Efrîn rizgar bibe çalakiyên xwe em ê berdewam bikin. Tevgera Xwendekarên Demokratîk. Bijî berxwedana Efrînê! Bijî berxwedana Efrînê! Bijî berxwedana Efrînê! Bijî berxwedana Efrînê! Bi can, bi xwîn, em te re ey Efrîn! Bi can, bi xwîn, em te re ey Efrîn! Agir agir tê. Agir bi agir tê.